Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Şirikê. Gundê Şirikê jî girêdayî herêma Koçerata ye. Îro em ê bi hev re dîroka gundê Şirikê, jiyana dayika bi hev re, adat û tiqalîdan em ê nas bikin. Gund navê wê pir balkêş e. Niha jî ez sehbeke gundiya me. Em ê bi hev re destpêkê dîroka gund nas bikin bi xalê xwe re. Merheba ji te re xalo. Ser çavê xalê xwe, xêr û silamet hûn hatîn. Tu çawa yî, rewşa te çawa ye? Wellahî me saxiya we divê. Em keyfxweş în dîtina we. Sax bî, em jî gelek kêfxweş bûn bi sehbeta we. Em destpêkê te nas bikin. Ez Abdullatîf Ahmed Belê me. Ser çava xwe. Ez xelkê gundî mim. Ez ji gundê Şirikê mim. Merê a. Ser çava. Em dixwazin hinekî dîroka gundê Şirikê ji xwe navê gund bi xwe pir balkêş e. Em ji navê gund dest pê bikin. Navê gund ji ku derê hatiye? Navê gund wek em gunde ji dayik bîn û em kesine gundî. Navê gund me ji zilamên xwe yî mezin Zilamên mezin devikî ji me re gotine, yanî tiştkî welê nivîsandin yazîkirina wê me nedîtiye ser navê gund. Bes kanîg li gunde hebî, min ji ew kanî dîtîbî. Kanîg qubletî gund e, kaniya avê bî. Kaniya avê bî. Gundî li ser wê kaniyê belê vêca navê Şirigê bêtir ji dengê avê hatiye. Tevî gundê me, gundê me kendal in, gundê me newal in, gundê me em ji wa re dibêjî teht, kuç in. Vêca wextê av diherige Deng dê, deng dê. Mesela lefza mey xêrganî em bêjî welê şirşira avê ye. Vêca bêtir em bêjî ev nave jê hatiye. Ji dengê avê ye. Belê, dengê avê ye. Yanî bêtir em tekîd kî ino ji dengê avê ev nave li ser gund çêbiye yanî. Belê. Belê xalo hinekî em dîroka gund ji te nas bikin, ji kengî ve hatiye avakirin? Tarîxa gund, gundî berê tirka bîn. Belê. Ji tirka hatin destpêka teqrîben ez dibêjim 2000 û yanî 42 da de. 42 da de hatin. Wek wa ji me re gotî, got em ji ber eskeriya tirka em revîn. Me nedixwest em no em eskeriya dewleta tirk bikîn. Û miletê me gund û aqar û gundê wa gelek li wa dera henin. Hatine Elîgamêş. Elîgamêş gundekî xêrikan e û ji mirovên me nin, vayî li çiyayê me nin. Bakurî me nin, nêzîkî me nin. 42 da hatine wî gundî. Hatine wî gundî ji gund ez nizanim çi wextî yanî ne ne gelekî çûne Mozelanê. Mozelanê gundê Mala Mîro. Gundê Mala Mîro sê sala li wir mane. Ev e 45. Belê. Dîsa vegerane hatine Elîgamêş, du sala dîsa li Elîgamêş mane. 47. Belê. 47 de, 47 gundê me mirovê hev bîn. Birayê hev bîn. Netîca ji ber xîlafat û mirofatî û ew ê dixwestin ji wê dirê rabin, Elîgam ji me kevintir. Dixwestin rabin werin ji xwe re gundekî li halê xwe çêkin. Hatin neqeba 47 heta bî 50 Yanî mana gund ji wext jê re wê. Teqrîben biryara belê biryara ku qerara gund pê dayî teqrîben salê 50 hat. Yanî em tekîd kîn ino wek hatî gotin yanî wî rengiye tarîxa gund 50 de hatiye avakirin yanî 50 û heta niha. Teqrîben dibe 74 sal. Gelek kevn e gund. 74 sal nisbet û va gundên Elîgan ji me kevintir e. Girbalat ji me kevintir e. Û Girasor û Banê Şikeftê ji me kevintir in. Lê hûn dereng man heya ku gund ava kirin. Belê netîca ez dibêjim wek zilamên me yî mezin devikî ji me re gotî xirûcir gelek çêbîn heta gund hat avakirin. Erê. Belê. Belê. Xalo em bêjin gundê we beriya niha û niha jî çend mal tê de ne? Xwedê berî niha gundê me mane destpêka ku gund hatiye avakirin teqrîben 10-12 mal bîn. Belê. 10-12 mal bîn birayê hev bîn. Gundê me du biran in. Gundê me du biran in. Ev jî netîca meselen zayînê wîladetê umûrê salê derbas bî gund tedî ber û zêdebînê çêdibe. Yanî gundê me berî niha baş bî wela gundê me dor 70 malkî tê hebî teqrîben 70 75 ê niha wela em ez bêjim em kêmî 50 nî 50 teqrîben 50 yanî. Êdî koçberî jî çêbû. Koçberî vêca vê dema talî koçberî çêbî xwedê tu mal nînî ku mesela malkî zarin wa umûrin wa bar nekirî rast. Dayik û bav dimînin lê ê koçber dibin zarên ciwan in. Mal heger eger vê rewşê re derbas bibe em ê mala talî her malekî mîne dido. Wê mîne dido. Yanî ê ku herî girêdayî bi axa xwe û gundê xwe ve kesên bi temen mezin in, bav û kalê me ne yanî. Belê ev bê gotin e. Yanî ez dibêjim hema mirov wek lefza me yî xêrganî tu serê wa bixî di helê cinetê de gund gund ji wa re şirîntir. Belê. Gund ji wa re şirîntir e. Ji ber ku bi destê xwe ava kirine her der. Belê destê xwe ava kirine, keda xwe ava kirine bi destkê xwe, teben alîkariya hevdu, biratî, mirofatî wek gund wek enu malek. Hemî mirov in. Belê mirovê hev in. Gund hemî jî keskî xerîb di gundê me de nînî. Gundê me jê re bêje xêrika. Eşîra Xêriga em jî Eşîra Xêriga pir mezin e xalo. Eşîra Xêriga belê Eşîra Xêriga şirik e, Banê Şikeftê ye, Elî Gamêş e, Elî Ev hemî di vî gundî de ne? Na, ev gundên wan in. Eşîr. Erê. Eşîr belê. Em niho em hesabî eşîra Xêriga. Yanî tenê di vî gundî de, gundê Şirikê de tenê Xêrika ne. Xêrika ne. Keskî xerîb di gundê me de xêr Xêrika ji derve jî hatine. Destpêkê te got ji derve hatine. Ji Tirka hatine, belê ji Tirka hatine. Eşîr Xêrika nin. Ji wan re dibêje Xêrika. Û gelek gundê Xêrika henin. Dixwazî ez ji te re bêjim jî. Bêje xalê. Xêrika Banê Şikeftê in. Elî Gamêş e, Elî Gamêş e, Teqilbeqil e. Qismekî baş girkendal de nin û qismekî gelkî ew li Sewêdiyê jî henin. Li Dêrikê henin Haregê bêje bi navê Hara Xêrika Dêrikê henin. Belê li Qamişlo henin. Yanî Xêrika di eşîra xwe de yanî Xêrika li her derî bela bûne. Wallah em belavîn çêbiye. Belê eşîra we pir mezin e xalo. Ne ser hev in. Vije ji va gunda ji gelkî koçberî belê çêbiye. Belê. Xalo em vê ji ji te nas bikin. Beriya şoreşê de wek bi zimanê me em dibêjin wek odan hebû. Ew oda tenê zilam yan jî mêr tê de kom dibûn, pirsgirêkê xwe hel dikirin, li wê derê qehwa xwe çêdikirin, li wê derê divexwarin. Êdî gelek dirêj li wir diman. Li gel we li vî gundî de hebû yan jî na? Mamo gund mane min ji te re got birayê hev bîn, keskî xerîb nînî. Pêşkêşê ku bêtir vî aliyên me yî koçera û va gunda xerîb in, yanî ne ji eşîra wan, eslê xwe de. Vêca gundê me niha melak tê de nîn, mixtar nîn. Yanî belkî birên mezin berê meselan birakî wa yî mezin Li mala birê xwe yê mezin civiyan ode hebî berê ew ew karê wa yê valebîn nebîn. Hemê kar de derbas kirin wextê xwe. Hukmen wê hebe bes ew derfeta wa. Ew derfeta way ku valebîn ji fata bigirin nebîn. Bez wextê pirsgirêk niwa çêbîn, xîlaf niwa çêbiya an neqeba wa û cîran niwa de çêbiya, hevdu civiyan, hevdu dawe kir, hevdu dîtin hindik bîn, hevdu dîtin malekî zilamê xwe birakî xwe yî mezin rûniştin a. Avê gundî. Bes wek gund, wek gund heqîqe yanî rastî mirovê ji min nedîtîbî min xwe. Bes digo Brahîmê Feqe Elî berê wek tu bijî mixtarê gund bî. Rehma Xwedê li miriyê te û yê hazira be ku Brahîmê Feqe Elî ew ji gundî bî, birakî wayî mezin bî, ew kirin wek silavdarê xwe muxtariya gund danê wî wextî e. Belê xalo em vê jî bipirsin, te dît te behsê jî kir ino gundê we bi çi tê naskirin? Wek em bêjin di aliyê çandiniyê de jî gundê we bi aliyê çandiniyê de di aliyê xwezayiyê ve jî pir tê naskirin ji ber ku gundê Rexê Koçerata yan jî rexê Dêrikê bêhtir bi va têne naskirin, bi çiya, bi xwezayiya xwe, bi çandiniya xwe. Hinekî ji me re di aliyê çandiniyê de û xwezayiyê behsa vî gundî bike. Piştî gundê xwe ava kirin, gundiya hingê rengê ku dixwestin zîraeta xwe, erd û merd bi şixulê dewara, şixulê cotên berê. Belê, wî rengî mesela zilama jiyana xwe welê derbas dikirin. Zîraet ji xwe re çandin. Gundî ekteriya gundiya camêra xweyî sewal bîn. Heywanê wa hebî, pez bî, çêlek bî. Yanî jiyana wa debara wa ev bî. Yanî bêtir çandinî û zîraet û heywan û sewal û û yanî pezê wa hebî jiyana xwe li ser vî rengî derbas kirin a. Belê. Belê xalo em sohbeta te têr nabin. Tu dixwazî bê dawiyê de gotinekê bêjî kerem ke. Wellahî min saxiya we divê û hûn her sax bî û em serkeftinê ji karê we re dixwazîn û em keyfxweşî hatina we û saeta we xweş. Belê saeta te jî xweş em spasiya te dikin xalo kêfxweş bû. Belê guhdarên delal hîn jî sohbeta me gera me di gund de berdewam e. Niha jî di dayikê xweşik û delal gel min in em destpêkê wan nas bikin. Merhaba ji we re hûn çawa ne? Ser çavê me baş elhemdullah tu sax bî tu bi zarokê xwe birayê xwe sax bî xêr hatî ser çava hûn hatî Wey sax bê edê Xwedê emrê te dirêj bike. Tey de tirimpêla xwe ve ser çava hatî. Wey sax bê em te nas bikin navê te. Navê min Benda ye. Ser her du çava ye. Dê tu ji Iraqê hatî vir? Erê Xwedê 14 salî ji Iraqê hat here. Belê em ê niha xweşik çîroka te nas bikin, em yadê jî nas bikin. Tu çawa yadê? Baş Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî? Sax bê. Em te nas bikin? Necah. Tu ji vî gundî yadê? Wellahî ji Girbalat. Girbalat e. Tu ji Girbalat hatî vê derê? Ji Girbalat hatîm. Yadê em hinekî çîroka te nas bikin. Jiya yanî tu çima ji Iraqê hatî vî gundî? Iraqê Tu çend salî bûyî? 14 salî. Domam gê me hera sorî mêr kir. Domam ge min. Erê. Bija mêrê wê ticarî kir. Rabî bija ev mala xwarziyê vê malê bî. Erê. Go jin geş kurê min re domam ge te nîne, domam ge te nîne kurê min re. Rabî domamê bela xwe ji min nevekir, zavayê wê bela xwe ji min nevekir, şirîkê zilamê wê bela xwe ji min nevekir, heta malba min Ez da da pê guhor ji birê min re da jin. Tu zanî? Erê. Rabî axike nisîb çêbî. Hat kitik êlanî tiyê min û û mêrê domama min. Hat ez kir bîk anîm. Em hatî dî em hatî reşaşa her kes ciyê xwe de bîn her kes ciyê xwe de bî esker. Reşaşa ser me ravêtin. O me xwe hilanî. Ya dê hê tu ne biçûçik bû tu 14 salî zewicî. Walla 14 salî bi Xwedê pêxembera 14 salî bî. Ê hê tu ne biçûçik bûyî. Walla 14 salî em jî bî. Ya dê nexta te çi xas bû? Nextê min 6000. Hingî 6000. 6000 sorî. 6 lîre û reşaşeke reşaşeke taze. Wala tu hêja bûyî. Erê Xwedê. Xwedê wekîlê min te be ev nextê min bî xêrika hemiya zane em nextê min bî. Erê. Erê bi Xwedê. Ê hîn tu xweşik bûyî ji ber wilo. Xwedê em xweş bûne. Xweş bûne xweş nisîb hat. Ha Xwedê min zava nedîte jî em danî Yani we jev hez nedikir. No no. Ji Iraqê te xwe li hidûd nexist. No no. Hingî hidûd jî nebû dixwe No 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 hidûdê çew nebî ew nebî ew nebî. Erê. Xwedê ez xwestin mala axê. Kêlok şekir sor yek sî û goza hindê. Erê. Şîna mala mixtêr xwendin. Xweşin. Erê. Tirsa dî mala mala mixtêr. Şînaya me ev. Erê. Ya dîdana mala mixtar. Hiştin mala mixtêr. Ê çima? Ew berê welê bî, berê welê. He, berê adet bû. Berê welê, berê Te welê. çil xwe kirbû. He? Lê te te çil xwe kirbû. Çil te kirbûn fistan, Dê eba. cilge erebî li me bîn. Cilge min kurmancî, cilge me heta li vê dê bî erebî bî, cilge me li me bî. Erê Xwedê, erê. Dismal jî bi ser wecihê te de nekiribû. Na, na, na. Na, reb Xwedê hema xaçê min sinê min cilge min bî, ez Te pişt jilê koçerî xwe ez kirbû. piştiyê xwe sar bî em hatî. Biragê min mirî bî Xwedê cilge min sîrî heta binê reş bî. Erê Xwedê. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê biragê te be. Erê Xwedê. Ê adê. Piştî tu hatî gund Ez hinekî ji me hat re behsê ez bike. hat vêca gund. Xwedê wekilê te min vê kaniya hanê binê kaniya şirigê. Erê. Kanî hava biniya mala ye. Xwedê ava me dor bî. Erê. Divê em 40 jin carê rûniştin heta bû dora me me 20 deh teneke biya deh divê deh teneke xwe me dagirta niganê Deh teneke te dadigirt. deh teneke me dadigirt dora xwe. Erê. Her du em sê jin em çar jin tî bî. Erê. Xwedê me çar neqil anî pênc neqil anî ji dewê re. Me pênc neqil anî ji pêz re. Xwedê kerî ki paz me hebî, Xwedê deh çêlek me hebî. Xwedê wekilê me xesiya me beza wê rûnişta ber bêriyê. Erê. Xwedê tene zereke pênc şeş teneke hebî. Xwedê xesiya me bêja rûnişta ber pazdona xwe daniye ser, me bêje hina çêlek bidota hina pez bidota. Heta bêja me xilas kir, xesiya me bêje derî bigirta me çon hereke kesê çon ser mala xwe ser zarokê xwe. Em hemî malî bî ha. Erê. Em hemî dica nebî. Erê Xwedê. Paşkî vêca mayî çar pênc salan mayî. Em vêca her kes ke dica bî. Em her kes dica bî em hatî jî rabî zilamê min zêrên me ferotê da sê çar pat. Xwedê 20 sala paşî hewşa me îmana re pez û gelek. Erê Xwedê ticar bî. Erê. Erê Xwedê. Biça kî derê bizin gest beîd kî dê gest beîd kî dê bê vanê bikinê. Erê. Erê Xwedê. Ji ber xwedîkirina Halê me malê xweş. bû. Erê Xwedê. Halê me xweş. Xwedê kulfet jî da me. Zarokê me hîr bî. Xwedê wekilê min te bê dê dê axikê bî heyman em heywan em bî xweymar em bî xwekevanî em bî. Ya dê te berê xwedî dikirin? Yanî beriyan ha li mala te em bêjin li Iraqê pez ev na hebûn? Mal pez. A, a. Quran ez bexvan bî. Diya min çêlek hebî dê hêstir bi hîna keîl. Quran ez min bexvanî kiye heta same mala me. Ez birgê bikim. Ez Erê. bexvan bî. Yanî te zehmetî nedîtin wextê te hatî? Vê dî. A. Nala Xwedê ez xatir vê dijî mane ez pêş te re dibêjim min hindik me kir. Erê. Eh. Xwedê bêje rabî he Xwedê wekîlê min te vê. Em vê dê bêje saara rabin be guhorê vedin. Be tepika çêkin. Be testanên bipêjin. Be her geya, be her qeselê û zar û şîr. Xwedê binya ha binya vî binya vê malê Xwedê min sava kelan de şêv. Xwedê şêv min cihê xwe daniye mandga xwe daniye ber serê xwe ber zavarê xwe pada em gote dekûçû savarê min neherivîn. Ya dê te çawa savar dikelan hinekî ji me re behsa wê bike. Me savar çar zerge çar zergê evê bermîlî ne vê mazotî nîne. Erê. Me dike qet hebî û me herege sê teneke kir tê de me dikelan. Erê. Me telp kir tê de me telp kir binî de me dikelan. Erê Xwedê. Min ber savar Çiqasî dima? Xwedê ez bêjim me te çiqas ma saetkê nelma. Erê me dikelan û vêca hewdige me çêbike hewdige hingê mane çêman tu nebî. Erê. Herî bî. Me vêca holê herî çêkir min sê çar teneke herî anî. Malê ha kevga vêca holê çêkir. Min savarê xwe hemî berda tê de. Û heta savarê me vêca hişk bî. Û me vêca cirovkê xwe anî gêzgê xwe me anî hemî cirovkê me kir kom. Me kir têra xwe de me bir êş. Ew savar we dixiste nav çi û çi de? Ew savar e. Me bir hêra. Me xizir jê dikir kir kutilik. Erê. Û yê gir ser ked me kir meyle. Û savarê dik me kir savar savar hingê xweş bî diyê dona esîl hingê xweş bî. Beriyan ha xweş bûn savar bû. Îdî niha bûye birinc. Xwedê wekîlê min te bê te savar vê di çêka bê nêv çi elîga min. We savar Dona esîl we bî. bi çi çê dikir? Ha we bi rûn çê dikir. Rûn Dibêjin rûnê erebî. Rûnê esîl eh. Eh. Erê Xwedê. Xesiya min çar pênc şeş ker mişk ke. Erê wallah. Û ez hatî bê dir min jî çar pênc ker mişk ker. Ez jî bî xweyî mal. Erê. Eh. Erê Xwedê. Erê Xwedê. Ha bêje Xwedê wekîlê min te bê de bêje heta bêje ket qeselê û de heta ket qeselê piştiya vane hingê. Mekînê kay hebî derasa nebî. Derasa nebî. Me bêja qesel pişt pêşiya kişand. Me kir kom heta derasa hat ser qesela me. Erê. Xwedê wekîlên te xweyê derastê hat ser qeselê sê roza sê şêva ma ser qesela min. Han ew ji nige extiyarê we min e we li Iraqê. Niho jî. Got got Xwedê kê vê jingê pê çend pê çend terketu ev qesele kişandiye. Got got Xwedê pê pirsî kişandiye. Got got hek ya sitar. Ev niqtê vê niho miçê 50 milyon babo ma ev qesele îro sê roja lê dim lê nade xilas nabe. Erê Xwedê. Erê. Eh. Xwedê wele me kar kir ma de. Xwedê wekîlê min te bê şingê heta ca em dewija zixwe malma siha dewija kelî ez bî kevanî. Zilamê min jî feqîr bî ticar ket gunda canê rojê pênc roj şeş roja ma qamîlo. Ez zargê malê hûr bîn. Min jî zargê xwe xwe ke yê pêz min xwe kim çêlekê xwe xwe kim mala xwe xwe kir. Dingdir binê lingê min hat. Ha Xwedê vê hurmetê dîtû bila ber gotibê zirta kir. Dayikê ku çi rawlo ne. Xwedê wekîlê min te bê Hevalê min rojê carke ço geya du car ço geya çêlekê xwe re. Rojkê mêrê misilman neyte çêlekê min ketî diyanê xelkê. Ne ne ebed. Çêlekê min dî têr bîn. Ha bila bêj xwe zarûke bila bêj. Erê Xwedê. Xwedê wekîlê min te bê roje heve heta gava vê gavê ema li vî şixlî hede. De bêje de siwar ra be testa nanê xwe pêje guhora xwe vede. Ya du êvara ne hevîrê xwe çêdikir. Na na saara saara. Hebîrê xwe me kî ki testa xwe de em bêjin bila nerm bû heta me gora xwe veda şixul gidî kir zarka xwe hênim kir demer nanê xwe sêlê pêş. Sêl bî sêl bî. Sêl bî me pê qese lê peht. Pê qese dam sêla xwe me peht. Te nanê tenûrê jî çê nedikir? Erê xwedê tenûra me ha hende bî wela serê serê. Te tenûr jî çêkiribû? Serê bavê te qunet ke min hal vî gundî hebî. Min re tenûr çêkir bî tenûr ke tirtira bî. Wê Quranê ha nanê min de. Wê rojê jî ha vê cîrana min basa nanê min kiriye. Ez niho nizanim girîgê pêş. Tu niha nema karê? Ez niho nikarim. Erê bi Xwedê. Te zarokê xwe fêr nekirin? He? Te zarokê xwe fêrî nan nekirin? Eno îdî ew çê Bele keç keçikê min bire keçika keçikê min mezin bî ji nanê sêlê çêkirin pehtin arî min kirin. Eh. Keçikê min nanê kirin. Heta vê keçikê min elî min nanê sêlê dî me nanê sêlê sar rave peht. Dî tenûr cana me tenûr da da cana nanê sêlê bî. Keçikê min Xwedê feqîr bire arî min kir. Erê. Eh. Keçike min bî navê ber bî yekê xem bî yekê xox bî. Keçikê min ji arîkariya min kirin. Jê hatî bîn keçikê min. Eh. Heta ço çolê ez hatin keçikê min mal hillî kiribîn. Erê Xwedê. Jê hatî bûn wek dayika xwe bûn. Cilgê min şiştin. Ba ez hatim bala bike ez hatim serê biragê zargê minî kuçiko ku şiştîne kê mandigê de pa daye. Erê bi Xwedê. Keçikê min ser min anku keçikê min jî alîkariya min kirin dî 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 dî. Heta vêca kulfetê me hemî kurê kurê me zewicî. Her kes ki jinê xwe birin çûn. Man em tinê. Hemî zewicîn man tinê. Hin ho ve çûn, hin çûn Iraqê, hin hir ve çûn. Dêr dewar bîn. Ma ez û zilamê xwe tinê. Keçikê me keçikê me ma rexme ew jî elik bê paşî çû eliga min ew jî çû ser nisîbê xwe. Tê cem te? E e cana tê min rexme no çû dêrigê. Erê Xwedê. Erê. Ha Xwedê wekîlê min te bê. Xwedê em hatine vê şirgê heta gava vê gavê Xwedê wekîlê te bê şixlê me ev e. Şixlê Ya dê beriyan ha we gelek kar dikir êdî niha hûn nema kar dikin bes e êdî hûn teebîn. Erê Xwedê niho em kar Xwedê niho ez nikarim şixlim. Ê ji ber ku we gelek kar gelek kiriye beriyan ha we Xwedê teeb diyê dîtiye. me we kiriye we kiriye we kiriye heta tu bijî bes e. Xwedê cana hat jintîke Êdî min. bes e. Jintîke min li vê derê bî got qetê dinyayê xirakî. Qey piştiyê te hinda mezin ne qetê dinyayê xirakî de bîra bila tê bêna xwe veke bêna xwe veke. Min got no deqana ka min gel bi çêlekê min nêzane min em ne şikayê nekirin. Belê. Erê wallah. Navê Xwedê. Ya dê ka ji me re behsê bike te panêr, sî koçer bi sîrik tên naskirin. Te sîrek, panêr ew çênekirine? Çawa, çawa, Ka ji me re behsê bike te çawa çêkir? Xwedê wekîlê ne panêrê xwe me qet û qet kir kir be teneka de. Û me sîrgê xwe sîrê xwe hîr kir sîrgê çolê em çû çolê sîrga. Em çû çolê. Erê. Eh. Em çû sîrg çû çolê me anî panêrê xwe hîr kir me kir nêv de û me kir dena de û me berneqot kir. Erê Xwedê. Hingê tu xelkê fêm nekir bi beradê de. No xelk penîrê xwe dikir beradê de. Beriyan hawa dikir bin erdê de. Me dikir bin erdê erd kola ha çal heta erd kola me dikir tê de. We çiwal jî lê dikir ji bê xera nebe. Erê Quran. Êdî niha bûye berade kes. No bira bûye berade kes xwe de az nake ke hin dikir bin erdê de hin hina berade nîne yê hina ser erd kin datinê vê de sor dibê penîrê wa. Belê. Yê hina paqij e berade panîrê paqij berade de paqij e. Erê. Erê Xwedê. Ha ber em çoy Xwedê em çoy paleyê diyê em zarûşîr bî. Em çoyê paleyê jintiya mezarge xwe lê ve jintiya xwe mezin ve. Em çoyê rojî. Heta êvariya mal çolê. Wallah. Qur'ana Mihemed bû jintiya me nan anî da me çolê em rojî bin rojî heyva rojî me paleykiye nîva havînê tîra nîva havînê. Erê wallah. Çavê zilavê min de êşa kul wî rabî me kir birêş keftê dem hene towça danî ser çavê wî. Min û jintiya xwe me paley kir heta êvarî. Em hati dirêm hatî. Erê Xwedê. Paley bî, cot, cot bî, zilamê min cotyar bî, tîgî min şivan bî. Erê Xwedê. Kevaniya me, jintiya min mezin kevanî bî, xesiya me mezin kevanî bî. Em yê dî berdestiyê wê bî. Bigota me here xwe bixenqîne, çi min xwe bixenqîne. Bigota ziga çol nîne, piştî nîne, ziga ez nipên, qirşik nîne ez pê nêm pêş, divê min piştî xwe, me birim biçone me de piştî xwe tanêm dihatî. Erê Xwedê. Erê Quran. Belê. Ya dê em hinekî ji te jî nas bikin ya dê gelek behsa gelek karên berê behsa çîroka xwe ji me re bike. Tu ji me re bêje tu çend salî bûyî dema dizewicî? Xuda ji kelbi çarde. Tu çarde bûyî. Erê wala. Ya dê berî anha de hûn gelek biçûçik bûn dema hûn dizewicîn. Niha hûn pê re ne yanî da yanî inu keçik zû bizewicin. Ne keyfa me bî. Em kê Malbatê digot. Malbat em bida kê ew bî. Em We nedît. Em kê tebdîl na walla. Ha wek berdêlî em dibêjin. Em kê berdêlî. Em kê berdêlî nasîb hole çêbî birê me ji me masta bî. Erê. Rabî got yek me ji birê te re dî destek kir berdêlî me got de xem nake. Hingî me got no got na bila me got bila. Erê. Lê niha tu qebûl nakî ênû keçika te di vê salê de bizewicî. Na wala keçika min heta emrê mezin niha camiye heyfa min. Erê wala elhemdullah. Baş e. Xwedê ji te. Me niha em bêje bila mezin bin. Baş e. Hingî ne keyfa min o bî, ser keyfa dê û bava Erê ji ber ku dayikên berê hemî jî 13 salî bûn, 14 bûn. Di vî temenî de dizewicîn. Hinekî tu ji me re behsa jiyana xwe, karê xwe bike. Xwedê jiyan nasîb welê çêbî manem gote em tebdîl bî. Xwedê Rebî nasîb hat birê me ji xwe re ev keçika vê dê dît. Erê. Hat dawat kî. Hat dawat kî got min ji xwe re yek dîtiye bi vê berdêlî bi vê next. Erê. Rebî bije mirovekî me li vê dê bî. Got ma heke wê keçika xwe bidin hewe wên jiya xwe bidin wa. Bixi berdêlî. Me got nesîb. Hingî gotin min got nesîb hê ez mêr nakim niha. Got na nesîbatê me got xem nake. Keyfa te. Axirî vejaya roj ki baniya nîşa mo bikiya. Me eciba ne eciba ew zemane nebî tu keyfa xwe. Baş e nerîna te jî hebû. E anî nêrêna me wela dîna me roj ki got wa qebîl ke me got de xem nake. Me got de xem nake nesîb çêbî. Şolê hevgî dua cahizê hingî xelkê cihazê xwe çêdikirin. Tentene bî, tor bîn, tişt çêdikirin, balgî çêdikirin, gore çêdikirin axirî cihazê xwe. Me çêkir nesîb heta du heyvan pêk hatiye me anî ser nesîb. Elhemdullah. Em ne xwestîn ne wala elhemdullah em ne poşmanî keç û kurê me hene elhemdullah. Xwedê aşter bihêle. Dişte razî be. Ya dê nekî ji me re behsa karê xwe bike, karê ku di vî gundî de te kirî û dema tu li malê bûyî, te zehmetî nedîtin dema tu hatî. Xwedê zehmetî heta îro jî em bînin. Em bêjin me nedîte vir e. Heve hebû zeman. Em jî hatî zilamê me wehîd bî. Xwedê rojê heta ve em we bendê gotê em çola bî. Çol jî me danê em dihatî me kevaniya malê jî ku em şîr bî. Xwedê her sal em şîr bî. Xwedê elhemdullah me şeş heft zarokê heyî. Xwedê miradê te ji bike wa ji me re bihêle. Me karê koçerî heta tu bêjî me kiriye. Xwedê em çûne Qestelê, Xwedê em çûne Paleyê, Xwedê ve bendê gotî me hemî şixulê koçerî kiriye. Panîr û sîrok û kereng û çola, tu zanî çola koçerî çiqas zehmet e. Xwedê em ne koçer jî bi tas tinan metbehê zarokê me hûr bî, xesû bî, xezû bî, dij bîn. Zilamê me wehîd bî, me xwe gorî zilamê xwe kir. Erê wele. Min me karê koçerî hemî kir. Ya dê hinekî ji me re behsa mûnet bike û çi çêdikir ji zistana re? Zistana? Xwedê me Yan jî niha te çi çêkiriye? Niha elhemdullah me panîr hilaniye. Sîrko panîr me tevlî hev kê hilaniye. Me megdos hilaniye. Me mona hişk hilaniye bacane rejik me qewartîne me hilanîne. Me bamî hişkînin. Me tirşî çêkiriye. Me mihemer çêkiriye. Şixulê koçerî. Hemî tij elhemdullah cahiz e. Mireba. Me mireba çêkiriye erê wala. Me ya tirî jî çêkir, me ya kulind jî çêkir. Eh. Û mona dîtirê me dankurt çêkiriye. Me nîskê xwe çêkirîne. Me savarê xwe çêkiriye. Hemî şixulê koçerî. Heya niha hûn savarê dikelêne ne yadê? Heta niha jî em çêdikin. Eh. Îsal min got ez ê hinime çuwalê hir jî zilamê min got tu hêdî ji te nayê ne çêke xwedê niha jî çuwalê min ê mayê me çû ji xwe rê hazir kirî. Erê pêxember şixulê koçerî hol zehmet e. Belê rast e. Yê ne koçer jî be şixulê koçerî divê ji xwe re bike. Erê wala. Ya dê beriya niha dawetên berê sê roj bûn yanî em bêjin gelekî dirêj dikirin. Ya te çend roj bûn yan jî ya dayika te wana çend roj bûn? Xwedê ya ciga min a mane em dewrê wan nizanin lê me xwedê du roj û danik bî. Hinekî behsa meselen cil û bergên Dua roja de çil xwe dikirin dua dawetan de xwarina wa çi bû bêhtir qûsên dua daweta de çi bûn bêhtir adat û teqalîd. Heta tu bêjî dewrê berê tişt ber wa re nehat. Her sê dana danê sihara xwarina sar bî û danê nîro goşt û birinc. Çiqa roj her sê roja goşt û birinc. Erê welleh dihol û zirne sê roj û sê şêv. Û cil û bergê wa çi bûn? Cil û bergê wa yê dewrê min jê re digot meksî. Hini kirasê me meksî bî, hini çekçek bî. Eh, modelê wa hingî welê bî. Rabî gola modelek diyê derketî me vija çêkir golê dirêj lingê me de. Erê. Kirasê qut. Erê. Eh, yê bixwastiya qut xwe dikir yê nexwastiya cilê dirêj bî. Erê. Eh, xwedî dewrê me ev bî daye. Çiqa tiştê dîtir me heta tu bêjî me zehmet jî dîtiye. Erê wellahî. Ya dê hinekî behsa jiyana xwe û dayikên di vî gundî de bike, civatê wey beriyan ha bêhtir li ser çi bûn dema ku hûn kom dibûn? Xwedê rûniştina me em rûnişte cîrantiya xweş bî ya xweş bî. Me basa qenciya dikir, me basa xirabiyê nekir. Heta na jê xwedê em wek gotiye mêkarê cîranê xwe ne. Vija çûn herekî dergî ve çûn. Îtîfaqiya ha hebûya dayikan bi hev re. Erê wela tifaqî hebî. Elhemdullah tifaqiya cîranê me xweş bî. Belê. Ma em bêbextiya bikê Xwedê cîrantiya xweş xwe biratî xweştir e. Belê. Heta îro ji hewe çûyîn jî Xwedê hey me re diştexilin wasta xweşiyê dikin wasta qenciya me dikin. Elhemdullah ev yek jî. Erê wela. Belê ya dê sohbeta we têr nabim heger di dawiyê de tiştekî bêjê kerem. Mustaxiya te û ser çavê me hatî û xêrhatina hewe dikî ser çavê me xêr û Ya dê sax bê. Tu jî dawiyê de heger tiştekî bêjê kerem ke ez gotinê te û çîrokê te yî berê têr nabim em digihêjin dawiyê tu dixwazî tiştekî bêjê kerem ke. Ez bêjim. Xwedê ez bêjim bêjim te min ji bîr kir bêjte. Bêj. Egê bî bîk. Biraz hati rabî xêriga xebtanê xemilandî li wa bî. Xebtanê xemilandî wa bî. Li hikûmetê nê mala de bî hikûmetê. Rabî vija hikûmetê bigota ev ji nejêreqê hatiye xwedê wê mala min hemî bire bikir hepsê de. Bêja ez derşa cintiya min ew cilge ê xitin cilgê xwe min kirin. Ew cilê wê yê koçerî bû. Ê koçerî min kirin yê xwe min kirin. He. Heta sê çar roja dê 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 Heta eziman di bela bela wa ji me ve bî. Gîsk şer dike xezîrê min gîsk şer dike bela ji me ve bî. Erê. Erê Xwedê. Baş e erê. Go ev jinge go ev jinge go kî de xezîrê min go keça xwa min e. Ji nebiye ma ne re xwest xwe. Eh xezîrê min welê go. Erê. Erê Xwedê. Em veşartî heta heta hênî esker hênî esker baz da ango bar kir ço. Ma işte hereta xwe ma mala xwe. Talî kîl vir ma, til vir may ew derket dij gund. Eh, erê Xwedê. Belê Ew erê. nisîbê û hat gera û hat ew çû. Belê. Ez gelek kêfxweş bûm bi gotinê te û bi Ser çîrokê te. serê Heger min- te tiştek ji bîr kiribe Ser bêje çavê erê. min ala Xwedê hem em ji te re het tişte hemî got û xilas û çû ser serê min ser çavê min. Hat û. Wey sax Xêr be erê. Xwedê selamet. emrê we dirêj bike. Xwedê Teala te bisitîne ho Wey sax tampêla be. te ve ho xwe birê te ve weh bisitîne ho ger û koçiya we ve Ho rê û rêbarê te ve hûn Xwedê we bisitînin. Wey sax be spas dikim ez gelek ji gotinê we ez kêfxweş bûm Xwedê emrê we Xwedê ev me te hezret me tu xirab gotin. Belê guhdarên hêja û delal ez sohbeta dayikên gund ez têr nebûm ji çîrokê wan î xweş guhdarên hêja û delal vê dirêjî em digihêjin dawiya bernameya xwe yî gund heya gundekî dî û xelekeke nû hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de.